Kuçiku rovi o dik. Careke ji caran kuçik odik e malê ji îşê malbatê aciz bûne. Bi taybetî ji kêmxwarin û lîstokên zarokan bêzar bûne. Dîk çûye cem kuçik o jêra wiha gotiye. Yaw em ji bo çi wiha bende û xulamin. Were em jî biçine çiyayekî yan jî zozanekî. Ji bo xwe ciyekî xweş bivînin olwir bimînin. Azad û serbixwe jiyana xwe em bikin. Kuçik jî ev pêşniyariya dîk qebûl kiriye û bi hev re derketine serê çiyayekî. Dema bûye êvar jî li cihê razanê geriyane. O dareke xweş dîtine. Dîk çûye serê darê, kûçik jî ji xwe re li nav teraşên dibin darê de cihekî çêkiriye. Gelekî kêfxweş bûne. Ji xwe ji şeveqê heta wextê razanê bi kêf û şahî li çiya û deştan, gur û çolan li nav mêrg û çîmenan geriya bûn. Ji kêfxweşiyê mest bûbûn. Dema hatine cihê razana xwe jî pix ketine xewê. Heta berê sibê jî xeweke şêrîn kirine. Îca dema roj derketiye û şeveqê daye wan dîk ji xew rabiye. Ji dilekî saf û bi dengekî xweş bangek daye ku heta wê saetê tu kesî bangeke wisa zelal li wir nebihîstibû. Tu nabêjî roviyek li wan deveran hebûye. Çawa ew dengê zelal û xweş bihîstiye, av ji devê wî hatiye xwarî. Bi lez nêzîkî cihê deng bûye. Dîtiye ku dîkek li serê darê ye. Bi dîtina dîk pir kêfa rovî hatiye. Gotiye, oho, merheba birayê dîk, çi dengekî xweş û bejn û baleke delal li ser te ye. Ka were xwarê em bi hev re biaxivin. Bes dîk şareza bûye û rovî jî baş nas dikiriye. Ji ber hindê qet bersiva rovî jî nedaye. Rovî dîtiye ku dîk dixwe re dernayîne vê carê jî wiha gotiye. Gotiye birayê dîk xêre tu ji bo çi hatiyî vir? Dîk gotiye ji bo ku em minneta însanan nekişînin em hatine vir. Ji niha û pê de em ê li deşt û zozanan jiyana xwe bikin. Rovî wiha dibêje. Madem Musa'ya tu hez dikî, ez jî bibim cîranê cenabê we. Dîk dibêje birayê rovî, al wê dera muxtarê me heye, deka li gel wî biaxive, paşê em ê biryara xwe bidin. Rovî kêfxweş bûye, hizra wî dîkeke din bûye. Gotiye kanê li kuê derê ye muxtarê we? Dîk gotiye aha, al wê derê ye, li binê wê teraşê ye, o nîşanê rovî daye. Rovî bi kêf nêzîkî teraşê bûye. Hêdîka lê nihêriye ku çi bibîne, heywaneke careke du caran bi qasî wî li wê derê raza bûye. Dema ku rovî dîtiye ku êl wir kûçik e, xwe bi paş avêtiye û reviyaye, heta roja paştir jî qet xuya nebiye. Lê belê, roja paştir di eynî saetê de dîk dîsa bang daye. Rovî dîsa dengê dîk bihîstiye û hatiye cem. Dema dîk rovî dîtiye, vê demê dîk jê pirsiye. Gotiye birayê rovî, kanî tê biba cîranê me? Rovî bi hêrs gotiye. Ax, ax birayê dîk, welleh, heta ku ev muxtar muxtarê we be û hûn yek bin, yekîtiya we nabe du, û tu kes jî nabe cîranê we.